Dem baş xwendekarên hêja. Xwendekarên hêja îro wana me di pirtûka ya diha de ye em e dayî yek. Wana me ya çara beşê çara ye. Gera ba ya giştî. Gera ba ya giştî piştî me wanê xwe ê berdewam kirî îro gera me gera ba ya giştî piştî me dewsîn û ba me bi dawî kirî gera ba ya giştî ew jî Gereke li derdorî cîhanê tevgera û di qata trobospîr de tevgera wê nakiye. Em bêjin dema em bêjin gera baya giştî li derdorî cîhanê sedemê bi sedemê dewsîna bilind û ya nizm navbera herêma de wekî dî jî li gorî giroverên pehnahî ev ger Weke em bêjin li ser wê cîhanê gere bayê giştî hene yanî weke bayên ê temî wekî dî jî bayên ê guherînî û bayên werzî û bayên ê rojane wekî dî jî ev ba li ser qata troposfîr de tevger in. Ba gorî ku hûn vê wana bor tê xuyakirin ba sedemê bê sedeme dewsîna bilind û ya nizm. Ba bi sedemê dewsîna bilind ya nizm ji herêmekê ber herêmeke dî diherikî. Dema ku giroverên her du çemseran û girovera ya navqatberê li vê dekê navbera girovera herî germ ê ku têkbûna rokê ser vê vê giroverê ye û navbera her du çemsera de ê ku tîrejên rokê nagihêne de û tir û berê nakê tîrejê nakevin. Destpêka wana me de xwendekarê me hêja hinga ku em di vê kîtê de diyar bikin ji we re, li vê kîtê de em bêjin gorî ku li bor tê xuyakirin destpêka ku weke hûn dizanin inoba ew jî sedemekî sereke ye ê ku ew hilma ku ji komên avê ku derdikeve û dibê ewr û tîrbûna xwe çêdibê ba va ewra ji herêmekê ber herêmeke dî te berdewam dike. Û ba weke hûn zanin ew jî giringiya înakê ji şînatiyan û lawiran re. Weke hûn zanin şînatî çi mirov be çi lawir be vê dê oksîjen di jêr her giring e. Weke dî şînatî jî ew jî di tanî oksîd karbon de jî ew jî ser di hundirê ba de tê xuyakirin. Dibe gorî ku tê xuyakirin ji herêmekê ber herêmekê li vê dekê toz û icac ku ji herêmekê ber herêmekê ve digerê. Wekî dî jî em bêjin inoba dibê sedemên ku ba ku dibê sedemên ba bê sedemên Gora dema ku tevgera cîhanê li digerê, dema ku tevgera cîhanê digerê, li vê dekê ew tevgera cîhanê ya ku digerê dibe sedemeka ku ba ber tistê rastê ve wekî dî jî ber tistê ber tistê rastê û ber tistê çepê ve li her du aliya tê xuyakirin. Xwendekarê me je li vê dê gorî ku vê wanê tê xuyakirin ew cîhana me ku di tevgerê de bê ew bayên giran li her du çemsera, bayên pir giran li her du çemsera û bayên sivik li navqatberê, bayên sivik li navqatberê. Dema ku navqatberê tîrêjê rokê li erdê dixê, dema ku li navbera bêcahiyê û golên mezin, bêcahiyê û golên mezin, bêcahî dema bi ro de zû germ dibe û zû hilma xwe Sivik û hilma sivik derdixê jor de. Dema ku derdixê jor de ev herêm dibe sedemên dewsîna nizm. Wekî dî jî bê ev herêmê bêcahê dibe dewsîna nizm. Û dema ku dibe êvar ser golên mezin, golên derya û okyanosa li ve herêma de dema ku dibe êvar li vê dikê ev herêm jî Tehinbûn û germbûn war heye ji vir ji ve herêma berê xwe dina bêcahiyê, bêcahiya ku zû sar dibe û zû dicemidê. Zû zû sar dibe zû dicemidê. Wekî dî jî di navbera çiyayan û newala û geliya de. Navbera çiyayan û newala û geliya de. Weke hûn zanin çiya çiyaya ku zû tîrêjên rokê digirê biro de wekî biro tîrêjên rokê zû digirê û zû sivik dibe bayê wî nakê û hilma wî nakê Û wekî dî di êvarî de bi rovajî hev çêdibê neqeba wê û geliya de çiya û geliya de. Ev herê min ê go roerda wana kê çiyayî bê. Wekî dî xwendekarê me je em dibêjin hinga em dibêjin ba hinga go ew tevgera cîhanê go tê xuyakirin, tevgera cîhanê go tê xuyakirin. Û tîrêjê rokê, tîrojê rokê, weke hûn zanin tîrêjê rokê bi awayekî tîkbûn berê xwe dê nav qetberê, bi awayekî tîkbûn berê xwe dê nav qetberê, wekî dî jî li her du çemsera, li her du çemsera tîkbûna herî kêm di her du çemsera de ye, çemsera bakur û ya başûr tê xuyakirin. Di çemserê de dema ku ba giran dibe bi sedemê erdkêşa ya zêde ba giran dibe berê xwe dê xwar de, li vê dekê hinga ku berê xwe dê xwar de ew dewsîna ku serê cê dibe xwe diberdê her du giroverên şêstî. Xwe diberdê her du giroverên şêstî. Di vê sedemê de di qatê jor de di çemsera li vê dekê germahîk heye, dema ku di qatê jêr de li vê dekê sermaya û tîrbûna zêde lê heye, sedemê wê nake erdkêşî. Û ev berf û ev qeşa û çiyayên qeşayê ê ku li çemserê têne xuyakirin dibe sedemê vî tiştî. Wekî dî jî hûn dibînin ev gera ba li gorî navqetberê dîsa ba xwe li vegerê xwe li vegerê her du wek her du çemseran li gorî hêza Korlos hêza Korlos dibêjê bayên go aliyê bakur de ser sê rastê be û bayên aliyê pajûr de ser sê çepê be. Xwendekarê me jî em ê kevina destpêka wana xwe de wana me li gorî pirtûkê li gorî vê tecrûba ku tê xuyakirin jî dema ku mirovek ku wê weke dibêjin sindoqekî li çi bênê av bênê ew av ev ne ava ev ava dema em bêjin ev ne ava em agir di nava wê sindoqê pêxin vê dikê ev agir Cihê têkbûna rokê ye. Cihê têkbûna rokê ser navqetberê ye. Li vê dekê ew hilma ku sivik dibe derdikeve jor de. Dema ku derdikeve jor de li vê dekê çi çê dibe? Sermayî bi wa qatê jor de bi wê hilmê re çê dibe û dibe giranbûna înakê li her du li her du çi? Li her du li her du rêgeha nezlê nezlê jor de. Li vir jî sedemê vê tiştî navqetberê dewsîna nizm çêdibe û her du rêgeha dewsîna bilind çêdibe û wekî dî jî şepêlna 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 li va va şepêlên ku hilmê ku derdikevine cor de wekî dî jî berdewam dikin berê xwe dina çemserê. Berê xwe dina ku dî? Berê xwe dina çemserê. Dema ku berê xwe dina çemserê li çemserê bayên bayên rojhilat ê çemsera Wekî dî jî bayên ê bayên ê rojava ev her du ba berê xwe dine hevê vê dikî dibê bayên ê rova ji hev. Li gorî pirtûkê ji tevgera hewayê ya di navbera navenda dewsîna cûde de çêdibê û dibê sedemên herkîna ba herkîna ba gera ba ya giştî. Dema ku cudahî di navbera çi de hebe, di navbera dewsînê de hebe, çixa ku dewsîn bilind û ya nizm cudahiya wan kê zêde bê, vê dekê em bêjin gera ba jî bi xurtbûna xwe û hêza xwe û leza xwe tê xuyakirin. Dema ku çi? Dema ku ew dewsîna bilind û ya nizm cudahiya berfereh di navbera we de hebe, li vê dekê lezeke lezek û hêzeke li vê dekê heye lez û hêza herî xurt neqeba de çêdibe. Di çêbûna avhewayê de weke heymanên di yên avhewayê bendor in, bên ben jî hene. Xwendekarê me je em di gera ba ya giştî de ne, di we de gera ba ya giştî de weke dî jî sedema gera hewa ya giştî di qata gazê de cudahiya germahiyê ye. Cudahiya germahiyê dema me destpêka wanê de me gotewe, me got li vê dekê di nav qatberê germahiya herî zêde û her du çimsera çi sermahiya herî zêde. Li vê dekê em bêjin ino cudahiya çi? Cudahiya germahiyê di navbera herêmên dewsînê de heye. Derdora navqetberê tîrêjê rokê di qeraçeke çi de tîk de digerê û zû germ dibe. Li ku dê? Navqetberê. Ji ber li navqetberê. Wekî dî jî xwendekarên me jî em dikarin ino ev tevgera cîhanê ya li derdora xwe digerê bi rêgeha xwe li derdora rêgeha xwe digerê û li derdorî rokê digerê li vê dekê ew sedemên demsalê ku çêdibin jî ev jî em bêjin dewreke wê heye ku digera bade. Tamam xwendekarên jî. Wekî dî li derdora çemserê îşsarbûna bi hêz heye û girêdayî ye vê derdora navqetberê jî qada dewsîna nizm e û derdora çemserê jî qada dewsîna bilind e. Li vê dekê du giroverên sereke cem çêbûn. Du giroverên sereke. Qadeke dewsîna bilind li çemserê, li her du çemseran û qadeke dewsîna herî nizm li ku dê? Lê li nav qetberê. Qada dewsîna nizm çima? Ji germahiya zêde û hilmbûna zêde û sivikbûna wê hilmê derdikeve jor de li vê dekê qadeke dewsînê nizm cem e. Û dema go di qata troposfîr ya jor de li vê dekê hinge em bêjin dema go dikeve ev hilm dikeve jor de giran dibe divegerê ser wê qat ser wê nav qetberê dibe sedemên çi? Sedemên baran. Û ser her du çemsera qadên dewsîna bilind ji tîrbûna zêde û sermahiya zêde ev her du qat qatên dewsîna bilind in. Û dema ku li wê de li her du her du çemseran dema ku tevgerek jî çêdibe tê de berê xwe didê ku dî berê xwe didê her du giroverên şêstî bayekî çi bayekî bakurê rojhilat û bayekî başûrê rojhilat. Dê dikî dibîjî nav bayên çemserê ê ku berê xwe didê li girovera ku dê girovera em bêjin bayên çemserê yan bayên rojhilat berê xwe didê girovera şêstî bakur û başûr. Xwendekarê ce derdora çemserê jî qata dewsîna bilind e eger gera hewa ewa eger gera cîhanê ya li derdora tîwerê xwe ango tevgera rojane li ber çavan Nehatibane dîte girtin di navbera van herêma de dewsîna wê tevgerê hewayê bi rêk û pêk bê. Dema go dema go gera wê cîhanê go nebane dema go ger nebane li vê dekê çi çêbine dema go ger nebane wekî dî jî xweherî di gera cîhanê de nebane li vê dekê di tevgera wê hewayê di navbera kudê kudê de navbera çemserê û Navbera çemserê û navxwetberê de wilo berdewam û rast û rast û birêk û birêk ê hebê. Bes sedemê gera cîhanê û xwehrbûna rêgeha wînakê di vî sedemê de çi dibê? Dibê herêm netêne tî xuyakirin navbera grovera şêstî û grovera her du groverên rêgeha ê sih bakur û sih başûr dijî. Xwendekarê me hêja li vê dê em dikarin bêjin dema dema ku hewa li herêmên navqetberê germ dibe sînga wê çi dibe? Sivik dibe. Dema li vê navqetberê dema li vê navqetberê em çi dibe? Dema ku tîrêjên rokê tîkbûnekê li vê navqetberê dixe li vê dê çi çi dibe? Hewa wê nake sînga wê hewa wê nake sivik dibe. Temam. Ji ber vê yekê bilind dibe û ber bi jor ve ber bi jor ve Bi awayekî şepêlan jorîn çi? Çima li vê dekê bi awayekî şepêlan jorîn çi? Dema ku hilmê hilma vê rokê û tîrêjên rokê bi tîkbûna xwe li navqatberê dixe, dibe sedemekî çi? Dibe sedemekî spirûkbûna wê hilmê û derdikeve jor de. Bi awayekî şepêlan, bi awayekî şepêlan derdikeve jor de. Dema ku derdikeve jor de digihê qateke trobosfîrê, qata ku serma lê dikeve, serma dibe beşek jê derkeve xwarê dibe sedemên barana û beşê dî berdewam dike berê xwe didê ku dê berê xwe didê qatê trobosfîr ê jor de di berê xwe didê her du çimsera. Temam xwendekar mijin. Li vê dekê li her du aliyên herêma navqetberê belav dibe û di encamên vê de herêma dewsîna nizm li navqetberê çêdibe. Di encamê çi de? Di encamên vê hêlma sivik ku derdikeve jor de. Tamam xwendekar mijin. Li gorî vê neqşê ku bor tê xuyakirin hinga gom dewsîna diyar bike ji we re li vê dekê sivikbûn û giranbûna bayê di hundirê wê herêmê de jî tê xuyakirin. Dema em bêjin navqetberê dewsîna nizm e, vê dekê bayê sivik tê xuyakirin. Dema min bêjin rêgeha bakur, rêgeha ya Kevçalê û ya Kehrê jî li vê dekê her du dewsînên bilind in, li vê dekê giranbûna wê hewayê tê xuyakirin, wê bayê tê xuyakirin. Dema em bêjin groverên şêstî her du vê dekê her du groverên şêstî dema ku em bêjin her du dewsînên nizm in, li vê dekê bayên sivik wekî dî jî Cudahîk navbera bayên herêmê de tê xuyakirin. Dema em bêjin her du çemserên bakur û başûr bi wekî dî jî dewsînên bilind in, em bêjin vê tê xuyakirin bi giranbûn û sarbûna ba tê xuyakirin. Tema xwendekaran bêje herêmên dewsîna bilind û nênizm li ser rûyê cîhanê li qada troposfîr de ji wer diyar kir. Li vê dekê gorî me gotewa li Ê tiştê li herêmên sereke navbera navqetberê û her du çemsera de tê xuyakirin gera ba ya giştî. Li gorî pirtûka we xwendekarê me jî li vê dekê li gorî pirtûkê ew vê wanê de gera ba dema go me go navqetberê ve derdikeve jor de û berê xwe didê li her du rêgeha dibine sedemên dewsînê bilind her du rêgeha Û li vê dekê dema go ev bayê ev bayê bayê go ji nav qetberê derdikeve. Di qatê troposfîr ê cor de li vê dekê beşek jê berdewam dikin berê xwe dine kudê berdê xwe dine her du çemseran. Hinga ku em ji xwe vê wanê binerin ew bayên ku digerin bayên temî weka bayên bazirganî li her du rêgeha bê bayê ku başûrê rojhilat ve û bayê bakurê rojhilat ev ba bayên bazirganî ye. Dema em bêjin li giroverên şêstî her du bayên ku berê xwe dine bayên rojava berê xwe dine giroverên şêstî ev bayê ku berê xwe dine giroverên şêstî bayên rojava dibêjinê. Wekî dî jî bayên ku li kûdekê tên bayên ku li her du çimsera tên berê xwe dine bayên rojava li vê dekê di çimsera bakur û bakur û başûr ve Ew ji sedemên dewsîna bilind berê xwe dine dewsîna nizm, li vê dekê her du bayek dihêne hevê dine bayên birova ji hev. Tamam xwendekar mîca. Gorî vê wanê de weke me ji wer diyar kirî ji dewsîna bilind bi dewsîna bilind berê xwe dine dewsîna nizm. Dewsîna bilind ya berê xwe dine dewsîna nizm. Dema ku min li her du rêgeha dimezînin, rêgeha kevçalê û ya kehrê, çilo ev ba berê xwe her du dina ku dî? Berê xwe dina dewsîna nizm ser nav qetberê. Berê xwe dina dewsîna nizm ser nav qetberê. Û dema ku em li gorovera sihî binerin, ya her du rêgeha, ba jî berê xwe dê ku dî? Gorovera şêstî. Û dema ku em çemserê binerin, ew jî bayekî bayekî çemserê berê xwe dê gorovera şêstî. Tamam xwendekar bêje piştî me li vê wanê nerî em ê niha em ê pirtûkê di wana pirtûkê berdewam bin. Di vê dekê piştî ku hewa ber bi jor ve digihêjê bilindahiyeke bilindahiyekê hin jî hewaya wê kêm dibê û ber bi girovera pehneyiya sihî ve diçê. Dema ku ji qata qata ji girovera navqatberê berê xwe didê cor de li vê dekê hin jê çi dibê? Hin ji vê hewayê kêm dibê û berê û ber bi giroverê pehnayî ve çê û sar dibin û tîr dibin û bilind dibin. Sar dibin û tîr dibin û bilind dibin. Temam? Sar dibin û bilind dibin û tîr dibin. Her wiha beşek ji wê hewayê bi awayekî şepêlan ber bi jêr ve dadikeve erdê. Di qata di qata navqatberê bi xwe de, girovera navqatberê bi xwe ve em dibêjin çi? Her wiha çi? Şepêlên ber bi jêr ve dadikevin erdê. Sedemê çi ye? Giranbûn. Hinga got çê jor de di qata navqatberê ve me got hinga got çê jêr ve her wiha beşek jî dadikeve xwarê ev beş dibê sedemên baranên gol li ser navqatberê tê. Di encamên vê de du herêmên dewsîna bilind li ku de çêdibin? Di rêgeha ya Kevçalê û ya Kehrê de ser girovera Sihî her du herêma çêdibin. Piştre piştre hewa ku bi aliya erdê ve daketiye dibê du beş. Weke me gotî beşa yekemîn beşa yekemîn çi ye? Ber bi navqetberê ve diçê û beşa duyemîn ber bi çemserê ve diçê. Kujan piştra hewa go bi aliya erdê ve dadikeve, dema go dema go hewa qata troposfîrê me go beşek jê dakeve xwarê, dema go dakeve xwarê beşek jê berê xwe didê çemsera û beşek jê dadikeve nav qetberê. Vê dekê sivikbûn û giranbûn e giringiya xwe gelkî leyzê di vir de. Ev beş bi sedemên bilindbûna çi? Ev beş bi sedemên bilindbûna serma û tîrbûna wê dadikeve. Bi sedemên çi ev beş dadikeve? Bi sedemên serbûn û wekî dî jî sermabûn, wekî dî jî tîrbûn. Di di encamên vê de du herêmên dewsîna bilind lê çemsera çêdibin, çemsera bakur û başûr de du herêmên çi çêdibin? Du herêmên dewsîna bilind çêdibin. Li her du giroverên çemserê jî hewa go ji çemserê tê tevlî hewa go li her du giroverên çemserê hewa go ji çemserê tê tevlî hewa girovera pehnayê sîd bi sîd bê. Li vê dekê hewa ji ku dî ji tê li çemserê berê xwe didê pehnaya girovera sihî di qatê troposfîr ê ê cor de. Dema li vê de, di encamên vê de tevlîhebûn di şepêlan ber bi jor ve çêdibe û dibe sedemên derketina du herêmên Kûdê, dewsîna nizm lê her du giroverên çimsirê. Li Kûdê, ser girovera şêstî ya bakur û ya başûr, li vê dekê xwendekarên mêja, li vê dekê me re bin, li her du giroverên çemserê, li her du giroverên çemserê. Hewa go ji çemserê tê tevlî hewa girovera pehnayî bê. Li girovera li her du giroverên çemserê hewa go tê tevlû çi dibê? Li her du girover tevlû tevlû em behsa qatên troposfîr ê jor dikin. Dema go li her du çemsera. Dema ku di her du çemsera li vê dekê çi derdikeve? Dema ku li her du çemsera li her du groverên çemserê hewa ku ji çemserê tê tevlî hewa ku dê dibe grovera pehnayê sî dibe. Dema ku tevlo hev dibin li vê dekê di encamên vê de di şepêlên ber bi jor ve çê dibin û dibin sedemê çi? Derketina du herêmên dewsînê nizm li her du groverên çemserê li ku dê? Grovera şêstî ya bakur ya başûr Vî sedemê ev jî ev encama ji me derdikeve dews her du dewsînên nizm li grovera şêstî û ya bakur û ya başûr. Xwendekarê me ja piştî ku me ev ev tevgera ya ba ya giştî me ji wir berdewam kir li vê dekê em bêjin em gihane îro wana xwe ya dawî û em ê bi wir berdewam bin hê wekî vî jî Bayên temî cema hene, wekî dî jî bayên bi cureyên ba, bayên weke bayên temî, weke bayên werzî, weke bayên herêmî, weke bayên rojana, bayên çiya û newalan û bayên derya û bêjahiyê. Gelek cureyên ba hene, ba ga ser wê cîhanê hene, weke niha ku min ji wir diyar kirî xwendeger min jî îro me bi wana xwe berdewam kir, bi dawî kir. Û wekî dî jî hûn bi kêf xweş bin înşallah. Hûn daymen bi xêr û silametî we bibînin. Em hêvî dikin ku hûn sûdeke baş û qenc wekî dî jî ji vê wanê û wanê ku berdewam ber bikin hûn ji we bibînin. Saeta we.